Û di vir de jî helbet hin mêvanê me hene, me berê xwe bidin wan. Hinekî jî ya me li erdhêjê binêrin ka gelo di erdhêjê de çi lazim e, çawa lazim e çêkirina wê beriya erdhêjê, piştî erdhêjê. Lê niha tenê em ê li ser mêvanê xwe û her wiha endezyarê înşaetê Hekîm Arslan em ê pê re xeber bidin biaxivin. Lazim e ku avahî çawa çêbin, avahî divê ku bi çawayî werîn çêkirin, li ku derê bêne çêkirin û divê ku meriv ehemiyetê bide çi nede çi. Weke ku em bêjin avahî xwedê neke li li dorê 5-6 heb avahî hene lê belê di ortê de tenê yek tê xwarê di erdhêjê de. Çima? Em ê vana jî bipirsin û vana jî em ê hîn bin hem ji mêvanê xwe û hem jî ji hevalê xwe Mihemed Xalis Îş. Heme Xalis Îş roj baş were. Em bêjin serê gelê me sax be careke din. Niha mêvanê me jî hem ku hazir û amade ye em jê re bipirsin û bila bersiva vêya jî bide me helbeha. Çima di erdhêjê de hin bîna têne xwarê hin nayne xwarê û yan jî di erdhêjê de çi lazim e ku lazim e avahî çawa bêne çêkirin pêdivî bi çi heye bi çi tine kerem bike. Belê birêz Hesen Nurtaş di serî de weke ku we jî bi lêv kir serên welatiyên me sax bi kesên ku jiyana xwe ji dest dane de di depremê de wekî dî kesên ku birîndar in hekin li nexweşxana jî tedawiyê dibînin em dê xwe teala şîfayê bidê wan nekê. Bi rastî weke ku bê bobelateke zehf mezin bû weke ku bê li hewîrdorên wek li herêma me jî li navçeya me jî li bajarê me jî ev dehekê hate hîskirin. Em jî bi rastî em di apartmanê de bûn em jî çûn û hatin bi rastî tirsek kete dilê me de jî. Lê me tedbîran xwe stand em derneketine derve weke geleka. Piştre em derketine derve me meyzan gavî welatîn gelek bi rastî weke bê tirsek ketiye dilê wan de newêrin bikevine nav avayiyê xwe. Weke agahiyê hêzê tir em ji mêvanê xwestin endezyarê înşaetê birêz Hekîm Mersan nehakî mêvanê me gelo wextê ku deprem çêbû weke bê zelzele çêbû wekî dî gerek însan çi bike berî wê nake gerek însan avayê xwe çawa înşaet bike û bê ava bike wê agahiya dê me. Birêz Arslan bi xêr hatine weşana me. Bi rastî me got tirsek kete dilê mirovê me wexta ku zelzele çêbû, erdhêj hat qewimî û nikarin bê çi yanî çima însan win qasî ji erdhêjê tirsin û herema me rîska wê neke çi qasî heye? Pêşîka sibha bi xêr. Îro hûn jî dizanin Elazîzê gundem deprema. Pêşîka ev miletê me yê ku wefat kirî rehma Xwedê li wa bê. Xwedê Teala sebrê bide ehl û miletê wa û birîndarê me jî sax in. Xwedê Teala şîfayê bide wa. Îro deprem çima milet jê ditirsê? Îro di bolga me de zatên Tirkî de sedî 99, 92 deprem bolgesî ye. Berî niha jî Me got li geçmişa Tirkî de eyşêne sureklî deprem hatine serê me. Îro Golcik depremî çêbûye, Van depremî çêbûye, niha Elazığ depremî. Bi ber ku bolga me jî bolga depremê ye, gelek însan tedbîrê wê bisêne. Tabî berî niha me qaybê gelekî mezin dîtine. Di Golcik orneka vê ye mesela. Van orneka vê ye niha dîsa orneke dî me yaşemîş kir li Elazîzê. Ji ber ku li vê bolga me de zêde deprem çêdibe sureklî me qayîb dane tarîha xwe em di eyşên sureklî me qayîb te ye. Milet jî halîle ji vê depremê gelekî ditirsê. Ê tabî ji bona vê depremê jî gelek însan tedbîrê xwe çilo bisênê. Îro sala 2012 de en belirgîn qanûna ku derket Kentsel Dönüşüm Qanûnî derket. Ê tabî îro Tirkî de milyona bîna ketine kentsel dönüşüm kapsamî de yenê lemîş bûn ji bo na depremê. Sala 2007 de deprem yönetmeliği derket piştî Golcuk depremî. Ew qanûn uygulanmış bû ama piştî wan depremî Meayîşan ew qanûn yetersiz ma. Îro sala 2018 de qanûna nû derketiye ji bo na depremê. Milet nizanê depremê de zêde bilinçsiz e. Bînayê me zêde bilinçsiz çê dinasin de. Gelek meslektaşê me bi xwe jî ji vê qanûnê zêde fêhm nakin. Îro ji milet wê ye ku mesela bi demirê zêde ya de bi betona zêde bîna saxlam bê na nebûye ye. Çimkî îro di bînaya dan bêbetonarma gelek demir û beton Pavla koordînelî bişuxulin, denga wa hebê, belî dengek ke wê hebê. Zêdeya wê jî ne baş e, kêma yê jî ne baş e. Gelek orantilî bê. Tabî wexta ku nû deprem çêbû, milet jî ji depremê zêde fêhm nake. Hemû pev re yixilmîşî devê derî dibin bê mê bazin eceba, mê çilo bazin. Halî le zatên wexta ku deprem çêdibê bînat hecê hereketeke wê heye ku hesab bikin sed di sed însanî pev re bazê koşeke bînayiyê. Ê tabî ev jî depremê olumsuz etkilemiş dike wa hereketa bêhtir zêde dike. Can qeybê me jî zêdetir çêdibin. Ji ber wê jî gelek milet özellikle di hundirû de pêşîka xwe bibê devereke guvenilir. Weke binê masekê, weke tehêla çamaşûr makînesiyê, tehêla bulaşix makînesiyê ya da deverê ku hacîmeya biçûk, alaneya biçûcik daîreyê de gelek xwe li wa da bigirê. Piştî ku deprem hereket sekinî nû bazê derve. Tabî çitkî olumsuz jî ev heye, piştî ku deprem çêdibê milet derdikeve derve pêre pêre dîsa baz dê bînayê divegerê bînayê gelek miletê me. Aslında ew jî çitkî yanliş e. Îro mesela wexta ku deprem çêdibê îlk hereket tê piştî wê depremê biçûk jî tên. Yê hereketlîtir jî tên. Îro ev bîna tamam wexta ku nû deprem çêdibê belkî yêqilmîş nabe ama bîna dibatilê. Yanî tirkî dibêjin em bêyorulma dibatilê. Ji ber ku dibatilê jî Olasa hereketeke dî de yıkılma ihtimala yê jî heye. Gelek pêşika test bikin ma guvenilir e ne guvenilir e. Wê jî kontrol bikin. Ji ber wilo miletê me ji miletê me re aslında di vê qoniyê de gelek serê şeş meha yek eğitimê bidê wa. Tekrarlamişkê eceba yê çilo kin çawa kin. Di mekteba de aslında di va din ama gelek yê zêdetir bikê. Çimkî bolga me bolga depremê ye. Em ser fa hatiya qurulmîş bûne. Vê tarîha Tirkî de sureklî zatên ev Orta Doğu bölgesî deprem tê de çêbûne. Belê. Wekî dî meselen haki wek em li deprema Elezîzê dimêzênin, li hawîrdorên avaya ku haki mesela ava ne lê belê yek ji wan heke tenê xira dibe. Çima xira dibe? Yanî wek bê sebeba vê çi ya? Ya çilo çima xira dibe? Wexta ku înşaat çêkirina li gora depremê dayanıqlî çê nekirine. Yanî hesabê xwe li gora depremê nekirine. Îro mesela wexta ku tu bînakê çêdikê nêzîka 12 13 parametre hene. Mesela bê rûzgar yûkî, qar yûkû, îşte yağmur yûkû, deprem etkîsî, zemîn qaymasî. Em vaqa tiştan dibêjin mesela. Ê mesela ku tu vanakê deprem etkîsiya xwe tu nexiyê de, tu li depremê nemeyzênê, tu hesabê depremê nekî. Ê tabî di vir de yê wilo bê. Û ya du ya mesela deprem qanûna depremê de dibê deprem qas sayîsî heye li ba me. Em qas sayiya depremê heşt qatî piçûçik dikin em bi gora wilo bîna çêdikin. Yanî em hesabê depremê em piçûçik dikin. Ema di qarşê wê de em dibê em ê çi kin em dibê em ê bîna xwe sunek bînakê çêkin. Yanî wexta ku hereket kir karibê hereket bikê. Hereket îzniyayê hebê wa hereketa yutmîş bikê wê enerjiya depremê Yutmîşî nava xwe bikê bisekine em bi gora wilo hesab dikin. Ê tabî wexta ku mesela tu îro wê deprem qasay deprem yukê xwe tu kêm dikê û tu neçê tu bîna xwe tu hesabê wê nakê nekê tu sunek nekê yanî te etriyê xwe demirê xwe tu li gora wilo navêcê de halî le wexta ku deprem çêdibe û bîna cî yîqilmîş be. Tabî zemîn jî gelekî önemlî ye. Mesela îro di gelek bolga de zemîna ne saxlam de depremê qurmîş dikin, bînayê qurmîş dikin. Ê ku zemîn ne saxlam bê olası deprem bê de îlk bînayê ku yıkılmîş bin çokmîş dibe zatên yıkılmîş dibe yanî ew erd nikare wê bareyê bînayê ragirê. Yanî nihakê me got li welatê me bi rastî wek bê cihê erdhêjê ye, yanî rîska helo mezin heye. Gerek welatîn çi bikin wexta ku hem xaniyê xwe hevekin wexta ku erdhêj qewimî gerek yek çi bike? Ê ew welatî pêşika wexta ku xaniyê xwe ava dikin gelek li gora deprem yonetmenlî Înşaat muhendisî projeya wan e li zatên qanûn ne got deprem yonetmenlî bê nema qebûl dike. Li gora deprem yonetmenlî çêkin ya du ya projeya ku dane wa bîre bîr projeya xwe uygulamiş ke mesela miletê me gelek cê projê tu didê wa projê uygulamiş nakin li gundan e li deverê çap in. Ji wa wê ye ku mesela dewletê denetlemîş nekir dibê mecvî malî ma baz da helbkî ne wilo ye. Yanî ew qanûn ji bona milet hene ji bona guvenlika milet hene. Mesela ku beledî beledî bê bayindilix bê dîretmîş dike dibê îllahî hûn ê vê qanûnê uygulamiş kin ji bona milet wê dibêje ji bona depremê wê dibêje hesabê wa tişta dikê. Îro halê hazir miletê me gelek ferqiya wê de bê ya du ya wexta ku deprem jî çêbû gelek sowiqandî bin yanî ne kelgerm bin ne bê em ê cih de baz bin sakîn bin û deverê mesela di xaniyê xwe de îro mesela di xaniyê me gelek tişta de mesela gelek em her tiştê xwe sabîtlemî dikin ji bona depremê îro avîzegek hebe gerek em qanca biavêjine hesabê ku karibê rajê kîloyê wê avîze ya da tablokek dîwar ve hebe wê tabloyê em dîwar ve montaj bikin îro buzdolabî gelek di plastîka Di dîwara va montekê firaqê xwe hemû ka ji bona ku olası depremek çê bibê ser însana de çitek nekevin gelek ti tedbîreyê bisêne. Ê tabî îro ku tu li Tirkiyê dieyşêne li nîvê miletê me ti kes va tedbîra nasêne. Piştî ku deprem jî heta li me jî newê serê me em li xwe napirsin. Halbikî mesela ev deprem hemû ji me re îbret in. Gelek yek zanibê û pêşiya me jî tabî yê hebe çimkî tarîhê de gelekî çêbûye pêşiya me dê jî hebe çimkî em ser fay xatlerîna Tirkî de 192 rîsklî bolgeyê zatên Tirkî de gelek yek tedbîrê xwe li gora wilo bisênê. Li her belê li herema me çawa ya li herema me çawa ya em bêjî dawî bisênin weke bi kurtasî û em dawî bikin weşana xwe. Herema me yanî bolga me niha zaten îlk wexta ku li Midyadê çêbû nîvê milet baza derve. Ha li Midyadê îro halê hazir piştî vê kentsal dönüşüm qanûnî bînayê ku yıkılmış bin sedî nagihê yekî. Çimkî piştî sala 2012 süreklî bînayê nelemîş bûn degîş bûn gora vê qanûnê. Ji ber ku gora vê qanûnê jî degîş bûn niha mesela em çavê xwe digerênin tabî yanlış uygulameyê me saf in. Yanî çilo saf in depremê nîvê miletê me nizanê îro mesela li unîversîteyê jî înşaat mühendisliği em dixwînin nîvê unîversîteyê de deprem dersî nadin mesela. Ew jî sixintîk e. Ji ber wilo jî bolga me de niha genel olarak ku em lê dieyşênin rîsklî bînayê me kêm in li Midyadê de. Ji ber ku piştî sala 2012 ew qanûna kentsel dönüşümê derket gelek bînayê me yên li lemîş bûn niha ew sixintiya me wilo nîne. Belê. Em spas dikin ji bo nagahiyê we. Gelekî ez jî spas dikim. Dîsa serê me qismê tirkî sax bê, miletê me tev de û rehma Xwedê li miriyê me tev de bê. Maliya ve. Belê, Birêz Hesen Nurtaç, îro mêvanê me endezyarê înşaetê Birêz Hekîm Arslan bû derheqê erdhêjê de agahî dane me. Bi rastî weke bê erdhêja ku qewimî li Elezîzê û li Malatyayê ne ku bi tenê êş xiste dilê wa welatiyên wê dirê xiste seranserên welat. Bi rastî me jî hîs kir em bê serê kesên ku rehmet kirina Xwedê Teala rehma Xwedê li we be û ê ku birîndar in jî Xwedê Teala şîfayê bidê we û serê malbatê we nakê sax be û gotinê lehekê dîsa min dine navendê. Belê gelekî spas ji Mihemed Xalid Zêş heva me, hevalê me û her wiha Hekîm Aslan endezyarê înşaetê bû.